Li pişta min çiyayê Agirî heye ku di nav xelkê de wek Gilîdaxê jî tê naskirin. Ev çiya di Bakurê Kurdistanê û di Tirkiyeyê de çiyayê bilindtirîn e ku 5137 metre bilindahiya wê heye. Çiyayê Agirî hem bi erdnîgarî û cografya xwe hem jî ji bo wê tarîxa û dîroka Kurdistanê wateyekî wê heye ku di salên 1926 an û sîyan de şoreş û serhildanekî mezin li vê çiyayê çêbû. Bi pêşengiya rêxistina Xoybûnê û her wisa eşîrên derdor şoreşekî mezin li wê derê encam da. Her çend dawiya wî nebe jî lê komarekî Kurdistanê bi navê Agiriyê li çiyayê Agiriyê ji aliyê wan serhildêran ve hate damezrandin. Li vî aliyê çiyayê Girîdaxê û li vî aliyê jî çiyayê Tendûrekê heye. Çiyayê Girîdaxê dikeve nav erdê sê dewletan. Ji rojhilat 17 kîlometre, her wisa ji Ermenistanê 32 kîlometre dûr e ev çiyayê mezin. 65% beşa çiyayê Agiriyê dikeve nav parêzgeha Îdirê û 35% jî dikeve nav Agiriyê. Lê ji ber ku Îdir vê taliyê bû parêzgeh, ev çiya wek çiyayê Agiriyê maye. Li bin quntara çiyayê Agiriyê bajaroka Bazîdê heye ku bi sedsalan ji vê herêmê re rêvebirî kiriye. Te îşan hene Bazîdê û çend berhemên ji bo yê me hemû Kurdan gelek pîroz em bi hev re bibînin.